Milkê li ber av yê navçeya Dêrelûk û gund û dewrûbera bi gotina cotyara sereray nepîtedana lanên peywendîdar kuncî bi başî lê berhem tên. Ev cotyare bi xwe yê agedara nûke kuncî bi bihane lê wek pêwîst nekariye mifa ji ax û avên xwe wergirît. Hesal mezin red de kire kuncî ê kire birinc. Vê govê em nakêne birinc, xirê dikene kuncî. Kunciyo jî heke nekêne birinc berhemê wî yê kêm e. Hikûmet jî xwedî kariya me naketin. Wekî dermana zêde bidete me an hema bînîtin xwedî kariya me biketin. Kunciyên van devera dibine palderekê baş bo navûdengiya tehîna Amêdiyê. Li gorî datayên Huba Çandina Nahya Dêrelûk, ewan 500 donemêd erdê berhev hene ji bo çandina kunciyan. Kunciya me ez şên bêjim ser mistewayê mihafaza Dihukê derece êk e. Rewaceka baş e heye, sî'reka baş çîtsîkê de. Cotkarê me jî ji ber wê diketin. Ya me'rûf e kunciya me teb'en tehîna Amêdiyê ya me'rûf e bi kunciyê menteqa me Dêrelûkê. Aşêt Amêdiyê hemî kunciyê devera me dibetin. Me çemê tey me rûberê di başê tey pitir 500 donema dibine kuncî salane. Xudan aşên tehîna Amêdiyê di hemî demsalê pahîza de hewlden zortirîn rêjeya kunciyên devera Dêrelûk li xwe kom bikin da ku serinca xelkî rakêşin bi navê tehîna kunciyên xwe malî. Menteqa me ya Amêdiyê ya me'rûf e bi tehînê. Heke tehîna ya baş nebît dê saqit bît. Ewlen kuncî tu vê bitiya menteqê bît. Kunciya menteqê bît. Kuncî new'ê kunciyê tên. Kunciya ya Ewropî, kunciya ya menteqê û yo dijî se felahî dimînît. Heke felah bi dirîtin kunciyê dê ya tehl bît. Heke bi rakêşî te derê dê kuncî ya şirîn bîtin. Firotina kunciya li bal cotyara her 15 kîlo bi 65 ta ku 75 hezar dînara tê firotin. Sal bo salê berhemînana kunciyê jî bi heman şêwê birincî berev kêmiyê diçît û xasteka xelkî li ser tehîna Amêdiyê her tim zêde dibît li nava Başûrê Kurdistanê de. Di vî demê salê de aşê tehîna Amêdiyê dest bi hêranê dikin. Kes û karên xelkî jî dema bi geştyarî vêre derbas dibin, hem bi xwe û hem jî bo xizm û kesên nêzîka xwe tehînê diyarî dibin. Çunkî navûdengiyek bi xwe peyda kiriye li ser astê devera Badîna. Karan Elî Rûdaw, Kaniya Mala li Amêdiyê.